Xelasî çi ye û xelasî ji çi? Di pirs hene, xelasî çi ye û xelasî ji çi? Ji ber ku tûnê xelasiyê hene, yanê berî her tiştî gerek em zanibin ku tûnê xelasiyê hene. Tûn yanê nû' yanê cure. Yanê gelek cureyên xelasiyê hene. Îcar demê ku yek bi te re li ser xelasiyê deyn dike, gerek tu ji wî bipirsê ku ev ku Ku tu li ser kîjan xelosiyê deyn dike. Ji ber ku gotinê xelosî em dikarin ji pir tiştan re bi kar bînin, wek xelosî ji qezan an xelosî ji dênan an xelosî ji nivîsên xelkê an xelosî ji nexweşiyan an xelosî ji şehwetan an ji tengahiyan an xelosî ji bin destê dijminan. Îcar we bala xwe dayê ku gelek cureyên xelosiyê hene, yanî pir tûnê xelosiyê hene, pir nûî xelosiyê hene. Ji ber vê yekê ji te tê xwestin demê ku tu gotinê xelosî dibîsê ku tu dibîsê ku tu ji wî kesî bipirsê ev keso li ser kîjan xelosiyê deyn dike. An gerek tu ji xwe bipirsî vê keso li ser kîjan xelosiyê deng dike. Îcar tu ji min re dibêjî tu yê xelos bibî. Pirs di vir de tê tu qala kîjan xelosiyê dikî? Ji ber ku cureyên xelosiyê pir in. Tûnê xelosiyê pir ne, nûî xelosiyê pir ne. Yanê demê ku yek dên li ser hebê ji bin wî dênî xelos dibê, dibê ez ji bin vî dênî xelos bîm. Seke me gotinê xelosî derket. Demê yek ji qeza xelos dibê, dibê Xwedê ez ji vê qezê xelos kirim an ez ji belê filanî xelos kirim. A îcar gotinê xelosî we bala xwe dayê em ji pir tiştan re hewal din. Îcar demê ku gotinê xelosî tu dibîsê gerek tu ji xwe bipirsê an ji wî kesî bipirsê tu qala kîjan xelosiyê dikê. Demê ku tu rast qezakê tê û tu zirarê nagînê te, tu dibêjî Xwedê ez ji vê qezê xelos kirim. Nemûnok din, dên li ser te heye û tu nizanî çawa tu bin vî dênî derkevê û kesik alîkarî te nokê. Ro dibê Xwedê hinikon ji te ro dişînê an karekî ji te ro peyda dike û paşê tu dênî xwe didê û tu dibêjî Xwedê ez ji bin vî ez ji bin vî dênî xelos kirim. An belkî hencaron me ro sermê dibê û sermo bi me ro dirêjî didê. Tu dibêjî ez kê çi wext ji vê sermê xelos bibim. Hîn bolê xwe didinê, hevo gî novî xelosî em bi kor tîne em hewil din. Ev hemî novî xwe xelosî ye. Ev hemî novî xwe xelosî yanî vê tiştino gî em nov lê dikin xelosî. We bolo xwe dayê ku gotinê xelosî em ji pir tiştan re hewil didin an bi kor tînin. Demê ku kesik rikê xwe li te daye û ji te nogere, paşê tu ji wî xelos dibê, tu dibêjî Xwedê ez ji bela wî xelos kirim. An em bêjin tu pê hesî ku belok wê bihoto serî te û paşê Xwedê ew bela ji te dûr xist. Tu dibêjî Xwedê ez ji vê belê xelos kirim. Ev hemî novî xwe xelosî ye. Heta niha me zanî ku gotinê xelosî em dikarin ji pir tiştan re bi kar bînin. Yanî heta niha me zanî ku gotinê xelosî em dikarin ji pir tiştan re hewal din. Îcar Mesîh ne behsa vê xelosiyê dike. Mesîh behsa xelasiya ê çi dike? Yanê xelasiya nefsê me dike. Eger tu di ê çi do xelos nebibi, tu xelos nebîya. Îcar ji kerema xwe be, xwe nexopîne. Ji ber ku her tu xwe dixopînê, her tu xwe winda dike. Her tu xwe dixopînê, her tu xwe helok dike û bê hêz dimîne. Yanî her tu xwe dixopînê, her tu helok dibê û tu bê hêz dimînê. Bi xwe re dilsoz be. Xwedê dikare te ji qezan û ji dênan û tengahiyan xelos bike. Lê em ne li ser vê xelosê deng dikin. Xwedê dikare te ji qezan û ji dênan û tengahiyan xelos bike. Lê em ne li ser vê xelasiyê deyn dikin. Ji ber ku eger em li ser vê xelasiyê deyn kin, mirovî ne bawermend jî ji van tiştan xelas dibin. Mirovî Mesîh nas nakin, Xwedê wan jî ji qezan xelas dike. Pir mirov ne bawermend in, devî wan veke wê ji te re bêjin Xwedê ez ji pir qezan xelas kirim. Ez ji belê filanî xelas kirim. Îcar Mesîh ne behsa vê xelasiyê dike. Mesîh qala xelasiya ê çi dike? Yanê xelasiya nefsê me. Xelasiya rihî me, xelasiya fikrên me, xelasiya ji agirê dojehê. Mesîh qala vê xelasiyê dike ku em ji nû ve ji rih çê bibin. Ku em ji nû ve ji rih çê bibin. Û eger em ji rih çê nebin, em nikarin padşahiya Xudan û hêza Xudan û jiyana giyanî bibînin. Ji ber wê yekê Îsa Mesîh jê re bê rûme di Mizgîna Yuhenne de got çi? Mizgîna Yuhenne derya sisiyan û jimara 5 heta lî 6 got çi? Got heta mirov ji avê û rih çênebe nikare bikeve padşahiya Xwedê. Yê ku ji bedenê çêdibe beden e û yê ku ji rih çêdibe rih e. Demê ku tu ji ruh çêdibê wê çoxnê guneh te zeb nake. Ji ber ku guneh ew te dikuje. Yanî demê ku tu ji ruh çêdibê wê çonê guneh bi te nikonê xêr e ji ber ku ruhî Xudan di hundirî te de di içî te de rû dinê wê çonê hew wê gunehî zeb dike. Yanî him guneh di te de rû dinê û him ruhî Xudan di te de rû dinê, ruhî Xudan di îçî te de bi ser dikeve. Hallelûya. Eva misginiyek xweş e. Ji ber ku guneh ew te dikuje. Yanî neguhdariya te te dikuje. Yanê şaştiyên te te dikuje. Yanê te ji rih vedimirîne. Kirinên bedenê te helak dike û te ji rih vedimirîne. Demê ku tu ji rih tê vemirandin, tu ji Xwedê tê birandin. We bala Xwedayê min got çi? Demê ku tu ji rih tê vemirandin, tu ji Xwedê tê birandin. Û çi dibe sedemê wê birandinê? Wê şaşitiyên te, wên gunehên te û demê ku tu guh nadê gotinê Xwedê. Demê ku tu guh nadê rihî xwe, guh nadê Xwedî xwe, wê çanê tu ji Xwedan tê birandin, tu tê vedimirê. Demê tu ji rih tê vemirandin, tu ji Xwedê tê birandin. Ji ber ku nefsê me bi me do dide. Nefsê me me do dirqitîne. Nefsê me me helok dike. Nefsê me me rezîl dike. Nefsê te te dikuje. Ev hemî sedemê xwe guneh in. Yanê Edem û Hewa guneh kirin, Robî guneh derbas nav hemî mirovan bî. Lê berî wê tu tişt tune bî. Xudan dinya bi şêweyekî baş çêkir. Xwedê temî dabî Edem, lê Edem temiya wî şikand. Piştî ku Edem temiya Xwedê şikand, Robî guneh yanê şaştî derbas nav hemî mirovan bî. Îcar niha guneh heye û ev guneh dibe sedemê derdan. Ev guneh dibe sedemê mişkînan. Niha balê xwe bi min re bidin ku guneh çi tîne serî me. Hîn amade ne, balê xwe pê dinin. Îcar temenê guneh didê mirin e. Temenê guneh didê helakkirin e. Temenê guneh didê reetbûn e. Temenê guneh didê rezîlkirin e. Temenê guneh didê cefa ye. Temenê guneh didê windabîn e. Guneh bi rondinê nav te û Xwedê de çêdike. Temenê guneh didê nexweşî ye. Temenê guneh didê serhêşandin e. Temenê guneh didê yanî guneh te hildiweşîne. Guneh yanê şaşitî. Guneh te dêşîne, guneh te dinolîne, Gune te xemgîn dike. Gune te di cefan re derbas dike û te ji hal dêxîne. Yanî wê şoştîn te. Ji ber ku nefsê te, şehwetê te li hember te şer dike. Tu dixwazî yo qenc bike. Tu dixwazî yo rind bike. Lê ji nişkivo tu dibînê yo xerob li ber te omede ye. Ji nişkivo tu dibînê yo xerob li ber te hazir e. Tu dixwazî yo qenc bike, tu dixwazî yo rind bike, lê ji nişkivo tu dibînê yo xerob li ber te omede ye, li ber te hazir e. Tu dibînî ku di endamên bedenê te de qanûnek din heye. Li hember tiştî qenc ya ku tu dixwazê bikê şerî te dike. Rûmahî beşa heftan û jimara 20 hetanî 25. Yanê tiştî ku tu dixwazê tu nake. Tiştî ku tu dixwazê tu nake. Lê tiştî ku tu jê nefret dike tu dike. Va bola Xwedê mesele çû dibe. Tiştî ku tu dixwazê tu nake. Lê tiştî ku tu jê nefret dike tu dike. Ji ber ku yê ku vî tiştî dike ne tu ye. Lê ew gunehê ku di dilî te de rû dinê dike. Yanê di nefsê te de ye, rûniştî ye. Îcar pirs careke din tê. Kî dikare min ji vê bedenê mirinê xelas ke? Kî dikare min ji vê şaştîna xelas ke? Mesîh dikare te jê xelas ke. Û xelasiya ku em behsa wê dikin an xelasiya ku em qala wê dikin ev e ku canî te, ruhî te, bedenê te ji wê xelas bibe û tu ji nû ve ji rih çê bibe. Demê vê tişta nav te de çê bibe, tu ji nû ve ji rih çê bibe, demê ku tu jiyanê xwe didê Xuda Îsa Mesîh, wê çanê hew tê dikevî çî te, hew alîkariya te dike. Îcar Mesîh qala vê xelasiyê dike ku mirov ji nû ve ji rih çê bibe. Balê xwe bi min re bidin artiq ez ber dawiyê derim, temam. Îcar Mesîh qala vê xelasiyê dike ku mirov ji nû ve ji rih çê bibe. Yanê ku rihî Xwedê di bedena te de rûne. De ku te ji tiştên kevin ên xerob xelos bike. Û eger tu ji tiştên kevin ên xerob xelos nebê, tu hîn xelos nebîye. Wek mirovekî nexweş bûye û hîn sax nebîye, çê nabê bêje ku ez sax bîme. Yanî wek mirovek nexweş bûye û hîn sax nebîye, çê nabê bêje ku ez sax bîme. Ji ber ku hîn sax nebîye, hîn nexweş e. Lê dikare bêje ez hîn nexweş im, lê behwariya min heye ku Xwedê min ji vê nexweşiyê xelos bike. An min ji vê nexweşiyê veke. Îcar eger tu ji nexweşiyê derbas saxiyê nebê tu hîn nexweş e. We bihîst min got çi? Eger tu ji nexweşiyê derbas saxiyê nebê tu hîn nexweş e. Yanî eger tu hîn bi tiştên pîs difikirê û hîn tu kûledorê tiştên xerop e û tu nikonê xwe jê dûr bixwînê, ev tê weteyê ku tu hîn ji nexweşiyê venebîye. Ev tê weteyê ku tu hîn ji wê tebietno venebîye. Xelasî guhdarî qulaqê xwe vekin bibîsin. Xelasî yanê nebî ku tu ji vê tebietê vebî. Xelasî yanê nebî ku tu ji vê tebietê vebî. Çî û hot hîn ji vê tebietê venebiye. Çî û hot hîn ji vê tebietê venebiye. Yonê jê xelos nebiye. Jê venebiye yonê jê xelos nebiye. Çî û hot hîn ê berê ye. Çî û hot hîn ê berê ye. Yonê tiştik tê de nehot guhortin. Tiştik tê de nehot gewrandin. Cixro tu girê doye. Meşrûbê tu girê doye. Filmên pîs tu girê doye. Viron tu girê doye. Îcar tu bîyê kûledorê van tiştan. Yanê tu bi van tiştan hatiye girêdan. Yanê vê tiştinan tu girê daye. Yanê tu hîn jê venebiye. Yanê tu jê xelos nebiye. Yanê tiştî ku tu girê daye û tu jê venebiye, medem ku tu hîn jê venebiye, çênabe ku tu bêjî ez jê vebîme. Ji ber ku tu hîn jê venebiye. Tu hîn jê xelos nebî, çênabe tu bêjî ez jê xelos bîme. Tu hîn girêdayî ye. Hîn tu jê xelos nebîye, tu hîn jê venebîye. Îcar Mesîh qala vê xelosiyê dike ku pir tebiatin nerm di te de hene û wê tebiatina jî tu girê daye, Mesîh jî dixwaze ku te ji wan vebike. Tu bi tenê xwe nikare, lê Ruhê Xudan dikare alîkarî te bike û te ji wê yekê veke. Demê ku tu amade bî, hew jî amade ye ku alîkarî te bike û te ji wê tebietnê neboş, te jê veke yanê te jê xelas bike. Niha me zanî ku guneh dibe sedemê mirinê û helokbînê û rehetbînê û windabînê. Webala Xwedayê guneh çi dike? Him te helok dike, him te rehet dike û him te winda dike. Îcar kî dikare min ji vê mirinê û helokbînê xelas ke? An kî dikare min ji vê bedenê xelas ke? Mesîh dikare me jê xelas ke, me jê veke. Îcar Mesîh qala vê xelasiyê dike ku te ji helokbînê nefsê te te xelas bike yanê te jê veke. Îcar ortoq ez gihîştim dawiyê qulaqê xwe bidin gotinê. Îcar Mesîh qala xelasiyê îcar Mesîh qala vê xelasiyê dike ku mirov ji nû ve ji rih çêbibe. Yanê ku rihê Xwedê di bedenê te de rûne. De ku tiştên kevin ên xerab te jê xelas ke. Û eger tu ji tiştên kevin ên xerab xelas nebîbê, Ên xerab îcar tu hîn xelos nebî. Û eger di bedenê te de rû nenê tu hîn xelos nebî. Çî û hat ji vê tebietê venebî. Yanê jê xelos nebî. Çî û hat hîn ê berê ye. Yanê tiştek tê de nehat guhartin. Tiştek tê de nehat guhartin. Îcar berî her tiştî demê ku em gotinê xelosî dibîsin, gerek were bîrê me ku derdek heye. Demê em gotinê xelosî em dibîsin, gerek were bîrê me ku derdek heye. Mişkilok heye ku mirov dixwaze jê xelos bibe. Û eger ji wî derdî xelos nebe, û eger ji wî derdî xelos nebe, Ew derdo hîn di nov wî do heye. Medem ku ew derdo hîn di nov wî do heye, îcar ew hîn xelos nebîye. Û ez hêvîdar im ku we fêdok ji vê meseleyê dîtibê û ez birayê we Azad Kûse bi we re bim.